Dem baş, em niha li pêşiya Dadgeha Çağlayanên lewra Şaredarê Bajarê Mezin ê Stenbolê Ekrem Îmamoğlu îro saet dehê serê sibê hat li vî dadgehê îfade da. Ji ber çi îfade da? Ji ber du dozên cuda, ji ber du lêpirsînên cuda. Di nava heşt rojan de du lêpirsînên cuda derbarê Ekrem Îmamoğlu de hatibû destpêkirin. Yek ji bo ku Serdozgerê Komarê yê Stenbolê Akın Gürlek bi hinceta ku wî hedef dabû nîşandan lêpirsîneke li dijî wî hatibû destpêkirin. Lêpirsîna duyemîn jî ji bo kesê ku pisporê lêpirsînan ku navê wî niha em nikarin bêjin qedexe yê derbarê wî de navê wî eşkere kiribû li ser vê yekê lêpirsîneke duduya jî hatibû destpêkirin. Ekrem Îmamoğlu bi sê parêzerên xwe re hat Dadgeha Çağlayanê li vê derê îfadeya xwe da bi nivîskî îfadeya xwe da. Ekrem Îmamoğlu di îfadeya xwe de da zanîn ku Ew di çarçoveyê hiqûqê de tevgeriyayê û behsa tacîz û ew zor û zextên darazê kiriye. Îfadeya xwe wiha kir, Bi hezaran kes em dikarin bêjin ku derdora deh 15 hezar belkî mirov li pêşiya dadgeha Çağlayanê kom bûbûn. Niha bîstek ewil em dikarin bêjin ku axaftina Îmamoğlu li vê derê bi dawî bû. Otobûsa Îmamoğlu li vê derê amade bû. Pêşî mudaxele li xelkê hat kirin. Gaza rondikavêt polîs avêt xelkê. Arbede û em dikarin bêjin ku xirecir di navbera welatî û polîsan de çêbû. Ekrem Îmamoğlu di daxuyaniya xwe de di xîtabê xelkê kir li vê derê û got ku ev çar meh in ku Em bi tacîz û zor û zextên darazê re rû bi rû manin. Çareseriya vê yekê jî sindoq e. Rasterast êdî banga hilbijartineke pêşwext li Serokomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan kir. Niha ev zor û zextên li ser CHP'ê aliyekî. Aliyekî ve jî CHP niha plansaziyekî dayî pêşa xwe. Ji bo çi? Ji bo ku namzetê xwe yê Serokomariyê destnîşan bike, ji bo sê mehan teqwîmekî, plansaziyekî dayî pêşa xwe. Heta meha Gulanê wê CHP namzetê xwe yê Serokomariyê destnîşan bike. Ekrem Îmamoğlu jî namzetê herî bihêz yê Serokomariyê yê CHP'ê tê destnîşankirin. Di çarçoveya vê lêpirsînê de jî ji xwe çar pênc hev Rojnamegerên Halk TV'yê ku nêzê CHP'ê ew hatibûn desteserkirin, Barış Pehlîvan û her wiha Gerînendeyê Giştî yê Halk TV'yê Suat Toktaş jî di çarçoveya vê lêpirsînê de jî hatibû girtin. Ew jî niha li girtîgeha Sîlîvreyê yê. Di van lêpirsînan de jî, di van daxuyanî û her wiha kombûnan de jî behsa rojnamegeran jî em dikarin bêjin ku hat kirin. Wekî ku me got niha CHP û Îmamoğlu dibêjin ji vir û şûnda lazim e ku êdî sindoq were pêşiya welatiyan xelkê û her wiha hilbijartineke pêşwext çêbibe û desthilat biguhere da ku ev nehiqûqî jî ji holê rabin.